Serokê Eşîreta Egêdat li Dêrezorê Îbrahîm El-Hibil, El-Hifil, careke din li dijî Hêzên Sûriya Demokratîk HSD şer ragihand û ji eşîreta xwe xwest ku piştgiriya wî bikin. Îbrahîm El-Hifil li ser medyaya civakî dengek belav kiriye û tê de eşîretên Ereb li Dêrezorê ji wan dixwaze ku careke din li dijî HSD û Rêveberiya Xweser şer bikin. Çekdarên Îbrahîm El-Hifil ku hikûmeta Sûriyê piştgiriya wan dike, dest danîne ser çend xalên serbazî yên HSDê li herêma Litwa û Dewara Hemadî li derdora bajarokê Zîban li Dêrezorê. El-Hifil bi piştgiriya hikûmeta Sûriyê dawiya meha derbasbûyî li dijî HSDê dest bi şer kiribû. Çend dever li Dêrezorê kontrol kiribûn lê piştre Hêzên Sûriya Demokratîk di operasyoneke mezin de ew dever careke din xistibûne bin kontrola xwe. Li aliyê din Encûmena Serbazî ya Hecîn ku ser bi Hesedê ve ye li seranserê bajar û bajarokên Dêrezorê ku di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ne, qedexeya derketina derve ragihand. Encûmena Serbazî ya Hecîn di daxuyaniyekê de got, Ji ber rewşa emnî û ji bo misogerkirina serkeftina operasyona li dijî têkderan li seranserî herêmên Dêrezorê ji Şihêl heta Baxoz qedexeya derketina derve heye. Encûmenê ji welatiyan xwest pabendî wê biryarê bin. Ji aliyê xwe ve HSD got, hêzên wan du grûpên ser bi hikûmeta Sûriyê ve li bajarokê Zîban dorpêç kirine, hejmarek çekdar hatine kuştin û hêzên hikûmeta Sûriyê jî ji meyadîn topan davêje deverê.